Belê temaşevan nêje ji bo bîranîna çaremîn salroja şehîdbûna Şehîd Zîrevan ku xelkê Başûrê Kurdistanê ew li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê şehîd bûne li stûdyoyê me mêvandariya Mam Ekrem Mizûrî bavê Şehîd Zeyrevan û herweha Ecêl Mizûrî mamê Şehîd Zeyrevan û herweha Nêçîrvan Ekrem Mizûrî birayê Şehîd Zeyrevan kiriye. Destpêkê de hûn bi xêr hatin. Belê temaşevan hêja ez dixwazim amaje bi tiştekê bidim ji ber Nelebarê tendirustiya Mam Ekrem ez nikarim gelek pirsyara arasteyê wî bikim. Lewma ez ji cem birayê Şehîd Zeyrevan dest pê bikim Kak Nêçîrvan. Kak Nêçîrvan ez dixwazim destpêkê de dema ku biryar hate standin hêzên Pêşmergê Kurdistanê berê xwe bidine Kobanê Rojavayê Kurdistanê û berevaniyê di ber Kobanê de bikin. Helwêsta we weke malbat ku navê kurê we wî wextî di wê lîstê de hat çi bû? Ji ber çê meselen em bêjin dikarin bêjin helwêsta we geşbîn bû ku wê biçê berevanî li ber bajarekî diyê Kurdistanê de bikê? Belê, berî ber tiştekî bi navê Xwedê mezin û dilovan ez destxweşiyê li kenalê Art dikem ku her sal bi bîranîna Şehîd Zêrevan ya berheve û karê xwe encam didet. Ez destxweşiyê lê dikem ku ev roj ya berheve bû heman çi. Ez Nêçîrvan Ekrem Mokî êkim ji eşîretê Devera Barzan. Em wekû malbata Şehîd Zêrevan her bi bîdayet ku cenabê Serok Mesûd Barzanî biryar day ku hêzên Pêşmergey berev Kobanê ve biçin û bo rizgarkirina parçeka diya Kurdistanê ku berî çend sedeyekê ku dijminên miletê Kurd Kurdistana mezin kiriye çar parçe, ew bû ku biryar hate dan hêzê Pêşmergeyê berev Rojava biçin. Navê Şehîd Zêrevan îş êkî ji wa wecba bû ku wecbê sêyê navê Şehîd Zêrevan derçûy. Li wî demî Şehîd Zêrevan li Zumar bû li berûkê cephey bû. Demjimêr dehî şevê zivirî fi malê me gotî te bo çi zivirî? Gotî navê min derçûye ez ê înşela Piştî du roj du sê roj dî ez ê biçim Kobanê û zorê pê dilxweşî ji bû em wekû malbatî jî zor pê dilxweş bûn nek çûna zêrevan çûna hemî pêşmergeyên me em pê dilxweş bûn ku dê xwişk û birayên me ji parçeka dî ya Kurdistanê rizgar bikin. Baş e. Kak Ecêl tu jî weke mamê Şehîd Zeyrevan dixwazim zanibim tu jî behsa hest û halwêsta Şehîd Zeyrevan bikî dema ku navê wî di wê listê dihat ku wê berev Kobanê birve bikevin û berevaniyê di ber xaka Rojavayê Kurdistanê de bikin. Belê pêşekê spas ji bo we û dema ku biryar hate standin pêşmerge bi ana Kobanê biçît em ji bîr nekein jî û çawa nêçîr çawa zêrevan xwe berhev kir ji bo birayê xwe yê pêşmerge re biçin Kobanê azad bikin ji rêxirawa terorîstî ya DAIŞ û heman kat leşkerê rû jî li Başûrê Kurdistanê li xebat dikir ji bo parastina xelkê Başûr û xelkê Iraqê jî bi giştî û eve rêma hindê didet ku em ji bînin zêdetir leşkerê rûj zîyatir 50 şehîd zîyatir dayne. Em çu cudahiya nabînîn, ew ser me wacibekê zurûr e nek Rojavayê Kurdistanê. Li şoreşê berê jî Şêx Ebdilselamê Barzanî, Şêx Ehmedê Barzanî bi ana Bakurê Kurdistanê çûye, bi ana Komara Mahabad çûye û bi ana Şêx Mehmûdê Hefîz çûye û cenabê Serok jî biryar stand belê Rojavayê Kurdistanê ketiye di metirsiyê de û xaseten xelkê Kurd û me ferz zanî ew wacibekê me yê şer'î ye û çawa Zêrevan li Kobanê hate şehîdkirin ji bo parastina xaka Kurdistanê, nefsî roj şehîd Nêçîrvan Eta ku xelkê Rojavayê Kurdistan e û li Başûrê Kurdistanê hat şehîdkirin ev e nîşana yekrêzî û yekbûna Kurd e, yanî Kurd Ne parçe, bila dujmin baş bizanin Kurd Kurdistaniyê ke ew sinûrê dujmin danay dest kirde û îşala bi anaya Xwedê û piştevaniya Pêşmerge û cenabê Serok Kurdistan dê rizgar bîtin û û dewleta Kurdistanê jî ser destê Serok dê çêkirin. Baş e kak Nêçîrvan dixwazim tu ji min re behsa jiyana taybet ya Şehîd Zeyrevan bike. Helsûkewta wî di malê de ji derve li gel dost û hevalên xwe. Hêviya wî çi bû di dinyayê de ji bo Kurdistanê? Hinek taybetmendiyên Şehîd Zêrevan eger tê behs bikî. Belê, Şehîd Zêrevan yanî er ji min kişketir em bi zorî yanî di gel min bû, em pêk ve bûn. Însanekî hadi bû, yê li ser xwe bû. Û li heman demê ji qutabî bû Zankoa Soran li merheleyî kolîjî binyat beşê zimanî kurdî ku berî çendekê şehada fexrî li layên Zankoa Soran pê hate bexşîn ku ev e cihê şanaziyê bo me. Şehîd Zêrevan ew bû menhecê xwîndina xwe ragirt gotî ez dê bime pêşmerge ew bû Xwe kire pêşmerge li fermandê hêzî piştîwaniyê yek bû li betalyona Hîmael digel cenabê Şêx Siyad Barzanî û bû pêşmerge. Ew jî însanekê tebîî bû het malê de yê li ser xwe bû. Yanî zor zorê tamezro bû ku wecbê yekê çûbû Kobanê het got xoza ez wecbê yekê çiba me. Yanî çend cara navê xwe nivîsiya bû li wecbê sê navê wî derçû. Zorê pê dilxweş bû. Însanekî hadir bû, li ser xwe bû. Yanî giran bû. Her wê roja çûye Kobanê jî ez digel bûm. Heta min verê kirîş, yanî bi rûyekê bi girnijîn ve ez maçî kirim û û xatira xwe li min xwest û êdî ew axir dîtin bû min û wî gelek Başe kak Nêçîrvan dema ku Şehîd Zêrevan li Kobanê bû, bêguman peywendî li gel malbata xwe hebû, peywendî li gel we dikir. Wirêya wî li wê dirê bi çi rengî bû, çawa behsa şer dikir li dijî tîroran, tîroristan, behsa wireya pêşmerge û xelkê Kobanê bi çi rengî pêşwaziya we dikir? Belê, Şehîd Zêrevan pênc roja mal bêr yanî ez muedel gel taxiftim her zorê dilxweş bû yanî pê her digot înşallah dê mideyekê nizîk de dê Kobanê hête azadkirin ser destên hêzên pêşmergey û em pê dilxweş în û me çi mişkûle nîne çi çi li me yê kêm yanî dema Şehîd Zêrevan helêre çûy Cilûberek, piskê, çiklêt, gel xwe birin got ez dê bem bû zaroyê twêrê yanî hindê tamezro bû. Hel wextê dema birîndar şehîdî ji bûy birîndar bû di îshafê de he dawal diktora dikir gotê xwezên got ez zûtirîn kat sarrêj kiriba me da min min ev hêviya xwe bi cih înaba da me Kobanê rizgar kiriba ew bû li Girê Miştenûrê hate şehîdkirin bi destê tîroristên DAIŞ. Baş e Mam Ekrem her çende siheta te jî ne li bar e bez ê pirsekê arasteyî te bikim. Dema ku te nûçe şehîdbûna şehîd Zeyrevan bihîst ku di ber bajarekî din, bajarekî parçekî din yê Kurdistanê şehîd bû, hesta te çi bû? Te wî demê te xwest çi bêjê ango te poşman bû di biryara şandina wî yan na? Wextê Zêrevan şehîd bû li Kobanê, ew car parçeke ji Kurdistanê. Em pê serbilind în ke Kobanê şehîd bûy meselen ew jî her parçeke ji Kurdistanê, Kurdistana Rojava jî rastiyê em zor zor sipasîya xelkê Rojava dikin. Xelkê Rojava gelek xelkekî dilsoz e. Û sipasiya dayik û malbatê şehîda dikin. Malbatê şehîdê Kurdistanê hemya û yê xelkê Rojava. Sipasiya xelkê Rojava, sipasiya dem û dezgahê telefizyona Arkê dikin. Gelek spas Mam Ekrem. Zor memnûnî wî ne. Belê. Spas dikim. Belê. Kak Ecêl Te her çende te behsa di nava gundê xwe de behsa wê çendê kir ku di dema ango di heman roja ku Şehîd Zeyrevan şehîd bûy, pêşmergeyekî din yê Leşkerê Roj li Başûrê Kurdistanê di ber xaka Herêma Kurdistanê de şehîd bû. Ev rêkeft, ev bûyera ku di heman rojê de çêbû, yek di ber parçeyekî din de were şehîdkirin û kurdekî din jî di heman demê de di ber parçeya wî de were şehîdkirin. Çi wateyekê dê û çi peywendîne bihêz di navbera her du parçan de didê xuyakirin? Belê, ziyatir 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 ew peywendiya çêbûy nisbeta Başûr û Rojavayê Kurdistanê me wekû malbata şehîd Piştî şehîdê me çêbû û ziyattir ziyattir xema me sivik bû, ziyattir efal û hevalînî û birayetiya me çêbû bi xelkê Rojava re û em ji bîr nekin jî nefsa roj ku bîstina şehîd Zêrevan nûça wî geştiya me em gelek xemgîn keftîn û heman dem ku bîstina şehîd Nêçîrvan Eta jî geştiya me em xemgîntir ketîn. Yanî nek bes Şehîd Zêrevan. Li xelkê Rojavayê Kurdistanê jî em ziyattir mutesîr bûn belê ke xelkê Rojavayê Kurdistanê û taybetî ji Pêşmergê Leşkerê Roj û bê ciyawazî berî berî çar pênc salan e ew di Kurdistanê de şer dikin. Û şerê wa jî serkeftineka berçav îna û diyar bûye û li hemi wekû Mehmûdiyê û Sihêla û heta bigire li li Pirdê û berheviyeka baş û serkeftinê baş jî înaye û ziyatir jî îlaqatê me çêbûye û niha jî giş şehîdê Rojava û xaseten mala Şehîd Nêçîrvan Eta hat û çûna me heye, em serdana wa dikin, ew serdana me dikin û şehîdê dîke jî heta yê Leşkerê Roj û li Quştepe bigire, li Domîz bigire, li Dareşekran bigire, li Kewrgosik bigire, li Duhok, Zaxo, bê ciyawazî minasibetê twa, bîranînê twa, ew tên serdana me, em çîn serdana we, yanî têkeliyeka baş neqeba me de heye û Baş e kak Nêçîrvan, dixwazim tu behsa bihîstina nûçe şehîdbûna Şehîd Zeyrevan bikê, bi çi rengî gihişte we? Çawa merasîmên xakspartinê çawa hate veguhastin, çawa xakê hate spartin, aliyên pêwendariyê beşdar bûn, gotinên berpirsiyar û rayedarên Herêma Kurdistanê çi bûn vê debarê? Belê, wala demê hevala şehîdbûna Zêrevan me bîstî, em Ez xwe li malê nebûm. Bavê min û dayika min li malê bûn. Li ber têlevîzyonê bûn. Demekî li kenalê Rûdaw Şehîd Zêrevanê xistibû nav kewaneka sor nivîsîbû Bepele yekemîn şehîdî pêşmerge li Kobanê. Rastewxwe yanî me li wê zanî. Yanî tiştekî miface bû yanî em bi ew bûyîn. Ew bû dema hevalayê me bîstî Giştî yanî bi am hem gişt dam û dezgayên hikûmî yê hîzbî, xelkê me yê mîletê me yê kurd bi am li her çar parçeyê Kurdistanê yanî bi rastî texsîrî nekir. Yanî heme pîr û kiçke û mezin ve texsîrî nekir. Her pêş şevê ve heme li sinûriyê Îbrahîm Xelîl amade bûn ku cenazê Şehîd Zêrevan li Urfayê ve verê kir û bi Tirkiya dihat hat bo sinûrê Îbrahîm Xelîl. Wê rê kij dam û dezgayên hikûmî û hîzbî û yanî miletê me yê Kurd texsîrî nekir. Am hel Îbrahîm Xelîl wela hel Kobanê heta gehîştiye qeza Soran bi rêz û ters bi pêşwaziyeka germ pêşwazî li Şehîd Zêrevan hate kirin û û li heman roj Demê Şehîd Zêrevan hate şehîdkirin û û Şehîd Nêçîrvan Eta hate şehîdkirin, cenabê Serok Mesûd Barzanî peyamek da ku gotî, Peyama giyanê şehîdbûna Şehîd Zêrevan Pêşmergeyê Başûrê Kurdistan li Rojava û giyanê Şehîdê Nêçîrvan Eta li Başûrê Kurdistanê ev e nîşana hindê ye ku miletê Kurd Hemî dema yek dest e û yek dil e û înşela li ayîndeyekî nizîk ber xebateka berdewam, siyaseteka hekîmane ya cenabê Serokî înşela ev her çar parçe dihêne lêkdan û ev sinûre înşela hêdî hêdî namînin ku xwîna Şehîd Zêrevan û xwîna Şehîd Nêçîrvan û şehîdên me yên dî ku dinyayek xwîn me da, rûbarek xwîn me da ku înşela Her çar parçê di Kurdistanê bikeyne yê ku me me jî wekû hemû miletê diyê cîhanê me jî welatê xwe hebît, azadiya xwe hebît bişên xebata xwe bikeyn û xizmeta miletê xwe bikeyn. Baş e, peyama malbata we ji bo tivaya pêşmergeyên ku di sengerên şer de ne, di berokên şer de ne û berevaniyê di ber xaka Kurdistanê de dikin çi ye? Belê. Em wekû malbata şehîd destxweşiyê li hemû pêşmergeyên Kurdistanê bê ferq û cudayî destxweşiyê lê dikeyn û destê wan maçî dikem ku her li roja hebûna pêşmergeyê û ta ev rû texsîrî nekiriye yanî li her cihekê bît nek li Kobanê nek li Başûr her parçeka diya Kurdistanê bît ku wekû cenabê Serokî emir kirî her kurdekî li seranserî cihanê pêwîstî me bît û em bişên em amadeyî ne xizmeta wan bikeyn û bergiriyê lê bikeyn û Hezaran silav li ser giyanê giş şehîdên Kurdistanê, em bejna xwe bi ser wan de ditewînîn û rêz û silav bo giş malbatên şehîda û destê giş pêşmergên Kurdistanê maçî dikem ku nûke li ber û kê cepey ne û heta tavê deqê jî di sengerê di xwe de ne û înşallah Xwedê wan parêzit û ser bêxît û daxwazê jî daxwazeka min jî heye ku ez daxwazê li hikûmeta me Herêma Kurdistanê dikem ku bi çavekê mezin, bi rast e dilekê mezin herdem navê pêşmergê tête gotin û ez hîvî dikem ku li dîwîna bibît xizmeta pêşmergehê bête kirin, paşî xizmeta malbata wî bête kirin û xizmeta malbatên şehîda bête kirin bê ferq û cuda yanî bernameyekê taybet yanî ku li Parlemanê Kurdistanê bête derkirin bi bi cidî kar se bête kirin bo pêşmergeyên Kurdistanê ku çunku pêşmerge simbil e evroke li cîhanê de. Belê gelek spas ji boy Mam Ekrem Mizûrî bavê şehîd Zeyrevan ku li stûdyoyê li gel me bû her wiha gelek spas ji boy Ecêl Mizûrî belê mamê şehîd Zeyrevan ku li gel me bû gelek spas ji boy Nêçîrvan. Ekrem Mizûrî jî birayê şehîd Zêrevan ku li stûdyoyê li gel me bû. Her wiha em dizanim belê kaka Cêl eger gotineke te hebe dikarê kerem bikê. Taliyê me nabî ji bîr bikin bi rastî û ez spasiyeka germ û ji xelkê Rojavayê teva dikem û Encumena Niştîmanî Kurdî û Partî Demokratî Kurdistan Sûrî û Yeketî Xwendevan û Civan û Pêşmergeyê Leşkerê Roj hel roja şehîdbûna Zêrevan heta îro û gişa beşdar bûyne li merasîma Şehîd Zêrevan, li turba Şehîd Zêrevan bîranîna wî û serdana mala wî kirî û min diviya spasiyeka germ jî li dezgehê ragihandinê û televîzyona Arkê û rojnama Arkê û radyoya Arkê ku her dem vê salê bi cidî werdigirin û bitînin bîranîn ez gelek spasiya we teva dikem eger min yek jî hêla bî û Gelek spas bo te jî kaka Ceyl gelek spas. Gelek memnûn spas. Gelek spas.